Temaşevanên hêja niha bi awayekî zindî me berê xwe bidin bajarê Helebê bi taybetî taxa Şêx Mesûd. Jacqueline tu nexweşxaneyê ye ez dixwazim rewşa herî dawî ya birîndaran ji te nas bikim kerem bik weşan li ba te ye. Belê dema te jî xweş be Aras. Bi rastî piştî ku duh ew êrîşên giran yê hov li ser taxê Şêx Mexsûd Eşrefî ku pêk hatî ji hêla hêzên hikûmeta veguhêz ew êrîşî şer û pevçûnekî giran bi rastî nêzî pênc saetan berdewam kir heya saetên derengiya şevê bi çekên giran, tank, top di nava taxên de pêk hat. Him jî di encamê vê êrîşê hov de bi rastî malên sîvîlan kirin armanca xwe sîvîl bi xwe kirin armanc ji xwe me bi we re jî parve kir navê wan, temenê wan, hejmarê sîvîlan ku 19 birîndar heye him jî li kêleka wê jineke ku bi temenê 57 salî ew jî ji pêkhateyên ereb e ew jî gihişt asta şehadetê. Bi rastî niha jî bi taybet îro me xwest di vê sibehê de em berê xwe bidin Meşfeya Şehîd Xalid El Fecir ku ew jî tenê meşfeyek e, nexweşxaneyek e di hundir taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Bi rastî duh li vê derê jî ew jî di nava liv û tevgerekê de bûn. Piştî ku ew êrîş bi çekên giran pêk hatiyê, hejmarek ji birîndaran çêbû, hemî berê xwe dan vê derê, vê nexweşxaneyê. Îro jî bi taybet me xwest ku em derbasî vê derê bibin. Him em rewşa van birîndaran nas bikin, birînên wan çi awî bûn, çawa birîn bûn. Him jî em bi rastî em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re jî dixwazin. Him jî em silamatiyê ji bo van birîndarên ku duh di vê êrîşê de birîndar bûnê em silamatiyê ji bo wan jî dixwazin. Lê me xwest ku em ji nêz ve rewşa wan bişopîn him jî em ji wan re jî parve bikin. Niha jî wek hûn dibînin em niha li Meşfeyê Şehîd Xalid El Fecr ji xal vê derê beşa lezgîn e wek hûn dibînin. Di vê derê yanî hin kes hebûn birîna wan giran bû, hin kes hebûn birîna wan yanî lingê wan yan jî serê wan de bûn. Yanî şezaya hebûn. Îca li vê derê malbetê wan jî hene li bendê ne ku ew jî bi lez werin dermankirin, bi xêr û silamet jî vegerin malê xwe. Îca li vê derê bi rastî yanî tevî dûrpêç, zehmetiyan ev ne care yekê ye ku êrîş li ser van her du taxan pêk tê, ne care yekê ye ku di nava dûrpêçê de jiyan dikin gelê ku li vê derê bi hemû pêkhateyên xwe. Îca piştî ku şeşê cûtmehê êrîş û berxwedaniya gel li wê derê çêbûye, Tevî dorpêçê jî him jî sûtemenî heya vê kêliyê jî derbasî taxê nebe. Îca wê nekirin bi awayekî hovene li derdora taxê ji çar aliyan ve em bêjin ku êrîşî taxê kirin bi çekên giran jî ku me got. Di encamê de bi rastî yanî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê tenê bersîfa van êrîşan da. Yanî êrîş ji Hêz, milî hêzên hikûmeta veguhêz ve pêk hat. Belê Jacqueline. Ji xwe bi daxuyaniyekî jî derengiya saetên şevê jî ji xwe kêlî bi kêlî jî me bi we re parve dikin. Hêzên ewlekariya hundirîn jî daxuyaniyek da weke agirbestek jî hat ragihandin. Belê Jacqueline bibûrîn ez dixwazim rewşa herî dawî ya nexweşxaneyê bizanîbim. Ji ber ku her du tax ev zêdeyî du mehan ji aliyê vê hikûmetê ve hatiye dorpêçkirin. Rewşa jiyanî li her du taxan gelekî xerab e, gelekî zehmetiyan dibînin di jiyanê de. Rewşa herî dawî ya van nexweşxaneyan pêdiviyên wa hene têne peydakirin ji bona kê van birîndaran derman bikin ya na? Belê rast e ji xwe me got jî derfetên kêm di hundir taxê de ev demeke dûrpêç heye. Kêmbûna dermanan heye bi taybet jî kêmbûna doktoran jî li vê derê heye. Bi rastî duh ku êrîş çêbûyê yanê derfetê derman li vê derê derfetên kêm bi dest kesên ku ekîbê ku li vê derê ji doktoran yan jî ji mumerîdînan li vê derê hebû lê tevî derfetên kêm tevî ku xûn jî tune bû lê gelê her du taxan berê xwe dan vê derê wan jî xûna xwe da ji bo bibin alîkar bi meşfê re. Tevî derfetên kêm lê dîsa jî tiştên ku di destê wan de dîsa jî bûna alîkar ji bo em bêjin rihê van welatiyan xilas bikin. Lê dîsa jî hûn dibînin yanê rewşa nexweşxaneyê ne ku awayekî baş e yanê zehmetî hene êş û azarên vê derê jî têne kişandin tevî van derfetên kêm. Niha jî ji bo ku hîn zêdetir derbarê him pirsa te him jî bi giştî rewşa birîndaran him jî derfetên ku di destê nexweşxaneyê de niha me re Îlhem Osman ew jî rêveberiya nexweşxaneyê ye. Em ê zêdetir ji wê jî nas bikin. Heval Îlham kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş. Spas. Heval Îlham hîn zêdetir em dixwazin tu jî ji me re hin behsê bûyerê duh çêbiyê. Birîndarên ku derbasî vê derê bûn, we jî çawa we alîkarî bi wan re kir? Yanê birînên wan çawa bûn? Him jî derfetên ku di destê we de. Te dî wê êrişê li ser Şêx Mesûd û Eşrefiyê bûye, birîndar derbasî cem e bîn, de derfetê hene yanî em vê re alîkar bîn. Dewne he birîndar bîn. Tê de giran hebûn. Me hinek kirin eyneyê. Elmuhim hinek li vi derê me kirin cenah ceme cenah medenî. Derfetê hene me em vê re alîkar bîn bes tedî vê rêkê hatî girtin ino tixtir nikanin derbasî ceme bin. Alî tixtira de em zehmetiyê dibînin. Alî derman de em zehmetiyê pir dibînin. Tedî yanê heta em kanin tamrîdê me ke em îdare em gî ketin yanê alîkariyê. Wekî din jî tedî yek jî birîndarê me dew nehebîn, yek jî tev yek jî şehîd ket, ê şehîd ketî tev wana dibên 20 û yanê êrişî ser sêvîna kirin li vi derê tedî yanê gî milet e, gî medenî ne yanê yanê ez dibêm ino yanê li vi derê yanê hewna dibên çi ino me êriş kirî na yanê me êriş nekirî wan êrişî ser me kir heta me Yanî ber berxwe da me berxwedanî kir. Wekî din tedî naka haliyen ceme pênc bi hacetî emeliyê ezmiyê ne. Li ceme tixtir yanî yek gerek yanî yek du du sisê têkevin tevê emeletê. Tedî tixtirê me nikanin derbasî vi derê bin. Li vi derê miletî me jî yanî êşekê dikişîne. Êşek ji her tiştî de dikişîne. Belê, niha te behsê emeliyatê kir. Niha ev kesên ku duh birîndar bûnê, yanê hewceteriyê wan bi emeliyetan heye. Niha bi taybet yanê niha rewşa wan çawa ye? Rewşê xwe baş e bes bi hacetê emeletê ne. Yanê yek li cem e, li jor naka zatî ez derbasî cem bîm yanê pir êşek heye. Êşek heye û gerek yanê em daxin emeliyet. Û te dî tuxtirê me nikarin derbasî vi derê bin yanê heta tuxtir werin yanê ji duhu hêvar de êşekê dikişînin. Belê yanê hûn bangawaziyê we ji bo vê yekê hûn çi dibêjin wek yanê vir meşve cihêkê însanî ye cihêkê ku sivîl tên vê derê him jî yanê bi vê êrîşê vê topabarênê yanê gelek birîndar jî çêbûn ji bo vê yekê yanê bangawaziyê we çi ye? Bengewaziyê me yanê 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 hana ez dibêm yanê yanê milet li vi derê ne zembî xwe ye. Te diyê em li vi derê em gî milet dikin û meşve jî medenî ye. Ino ne ino meselen tiştekî eskerî ye yanê heta vê êrişa li ser vê medeniyana kirin. Û heta yanê em kanin em alîkariyê miletî xwe dikin bes wekî din derfet yanê em kêm e û em zehmetiyê dikişînin. Spas dikin keda we sax be. Sax be. Belê Aras bi rastî yanê bi vî awayî rewşekî mirovahî ye. Bi rastî yanê zehmetî hene. Him jî yanê di vê demê de di van kêliyan de wek ku mêvana min jî diyar kiriye ku pir kesên ku birîndar bûnê bi hewcetî ku emeliyata jê re çêbikin lê derfetên kêm yên dektoran li vê derê heye kes nikare derbasî vî milî bibe. Yanê bi giştî yanê meşfe di rewşekî zehmet re derbas dibe. Yanê ez dikarim bi vî awayî bi taybet Rewşa birîndaran him jî rewşa zehmetiyên ku meşfe tê re derbas dibe ji we re parve bikim. Belê Jacqueline em dizanin hûn jî westiyan in ji do şev de hema hûn li ser lingan in bûyeran dişopînin her serê saetê ji bo televîzyonê amade ne lê em dixwazin berî em xatirê xwe ji te bixwazin hin agahiyan ji te bigirin. Niha li gorî te jî destnîşan kir em dikarin bêjin niha êdî agirbestek heye ji aliyê her du aliyan ve liv û tevgera Hêzên hikûmeta veguhêz a Sûriyê li derdora taxê çawa ye bi çi rengî ye? Belê Aras ji xwe me got jî duh agirbestek hate ragihandin lê em dikarin bêjin ku ne agirbestek demkî ye. Yanî hat ragihandin. Destpêkê hêzên ewlekariya hundirîn jî daxuyanî da ku ji aliyê wan ve wan endamên xwe agahdar kirin ku bersîvê tu êrîşî nedin. Li kêleka wê ji xwe saetên derengiyê şevê de jî bêdengiyek çêbû. Heya niha jî vê kêliyê Bêdengiyek heye, rewş sakîn e. Ji xwe gelên taxê jî her kes derket yanê nava kolanan de. Lê heya niha em nikarin bêjin ku tam agirbestek tam hate ragihandin ku êdî ti êrîş ser taxê pêk nayê. Ev yek hîne jî ne diyar e li ser erdê. Yanê wê demê pêş de dîsa carekî din ev agirbest were binpêkirin, carekî din êrîş çêbibe yan jî çênebe. Bi rastî hîne jî ne diyar e. Yanê hîne jî li derdorî taxê liv û tevger heye ne gotine ye. Yanê heya niha Yanî rewş bi vî awayî ye. Bêdengî heye û agirbestek em dikarin bêjin ku demkî na hatiye ragihandin. Belê. Nûçegana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji bona kê te û mêvana te got win bi awayekî zindî ji taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li gel me hazir bûn bi rastî jî gelekî spas ji bona kê we.